Nizanim çi bêjim. Dema te xatir xwest, dema te got êdî ez tune me, dema te got yare te mir. Hingî tif ziwa bû di devê min de. Xurezê di qirika min de bû girêşk. Hingî çav tarî bû, dest bûn tora nav avê. Nizanim çi bêjim. Ziman qerisî di dev de warinî. Taqet nema ku bêjim bise neçe. Dema te xatir xwest. û çend dilop rondik ji çavên te herikî. Hingî di ciyê xwe de qerisî weke peykerekî çik mam sekinî. Hingî xencerek li ser dil ket. Hingî lêv bi hev ve zeliqî, pey ji dev derneket. Nizanim çi bêjim. Dema te xatir xwest. Dema te got yara te mir, dema te got va ez diçim. Hingî min xwest bi qarî û bi zarîn bêjim bise neçe. Çima diçî, bi ku ve diçî, min di vê halî de nehêle û neçe. Lê bi hîj bû, peyv ji min çênebû û tu çoyî. Lê te tiştek ji bîr kir û çoyî. Te dilê xwe ji min re hêşt û çoyî. Va dilê te li nav singê min e, gelo tu li ku yî. Ez nizanim çi bêjim.